مەبەستێ مەش vê سەردانê ew e ku em piştevanî û harîkariya tîm û mihwerê helmeta hilbijardina bikein li devera her du sinûrê her du parêzgeha di hok û neynewe we seredana me jî bo zaxo behrabitir bo hindê bû ku ji nêzik ve em piştevanî û harîkariya کاندیدا یەکێتییا نیشتیمانیە کوردستانê bikein weş nêzik ve li gel komîta rêxistin û tîmê ku li gel kandîda yekêtiya niştîmanî Kurdistanî kar diket em guhdariya wan bikein û bizanibîn pêdiviyê wan çine we em bi çi şêwazî harîkariya wan bikin. Devera badînan bo me devereke gelek muhîm e bo yekêtî niştîmanî Kurdistan we devera badînan beşekî giring e jî ji yekêtî niştîmanî Kurdistan we hemîşe jî xelkê badînan wekî xelkê hemî deverê diyên Kurdistanê parêzgehên Kurdistanê bejdar bûne ti şoreş şanû de we em van her du parêzgeha bi du parêzgê gelekêt yê giring dibînîn we xelkê van her du parêzgeha xelkekî Kurdperwer e xelkekî niştîmanperwer e we xelkeke cihê rêzê ye